Ji bo dîtina baştir telefona xwe bizîvirînin. Please rotate your phone for a better view and experience. Sizaya sepandî li ser du welatiyên Kurd li dadgeha Pêdeçonê de hate erêkirin. Dadgeha rejîmê 12 sal girtîgeha sepandî bi ser Vehîd Çaweran û salek girtîgeha sepandî bi ser Husên Vahîdî yê lêpirsê Sendîkaya Mamostayan li Parêzgeha Surasanê erê kir. Pêka rapora Şêwreya Hevahengî ya Sendîkaya Mamostayên Îranê, Husên Vahîdî yê lêpirsê Sendîkaya Mamostayan li Parêzgeha Surasanê ku pêştir ji aliyê dadgeha rejîmê ve salek girtîgeh bi ser de hatibû sepandin, ew sizaya sepandî li dadgeha Pêdeçonê de hatiye erêkirin. Herwisa sizaya 12 sal girtîgeh û dûrxistina sepandî bi ser Vehîd Çaweran ê mamostayê Paragîlayder ê xelkê bajarê Abdananê ser bi parêzgeha Îlamê, ku li pêvajoya tevgîran azadiyê yê de li sala 1401 a rojî hatibû binçavkirin li dadgeha Pêdeçonê de hate erêkirin. Dadgeha rejîmê 12 sal girtîgeh û dûrxistin bo girtîgeha rejîmê li bajarê Zahîdanê û ragirtina mafê pêwendiya wî bi kesên din bi ser de sepandiye.